Danûstandinên di navbera layenên siyasî yên Iraqê û bi yeklayîkirina postê Serokkomariya Iraqê ya berdewam e û niha şandekê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bi serokatiya Bafil Celal Talebanî li Bexda ye. Kandîdê hêkaneyê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê jî Heval Doktor Berhem Ehmed Salih e û endam û layengirên Yeketî Niştîmanî Kurdistan jî Heval Doktor Berhem Salihî hejî vî posteyê dibînin. Ez bêjim eke mirov berê xwe bide te rabirdû Doktor Berhemî ev e çend sal e çar sal e serokkomar e. Gelekî tiştê di baş yê dikirî bo Kurdistanê bo Iraqê bi taybet her duka. Ya giring ew e em hemî yanî berê xwe bideynê her kesekî di berjewendiya gelê Kurd de bît û pêngaveka bi xêrê bavêjît bo êgirina gelê Kurd em hemî pê dilxweş bin ku ev e bîte Serokkomarê Iraqê. Doktor Berhem Salih jî kesek e ku dibêjin ne bi tenê bêjin li Iraqê an li Kurdistanê belkî de ku dibêjin duweliyên ev ew diyonê dewleta ew sango xwe ye hêl hemî dewletên Ewropa û dewletên cîhanî hemî jî dizanin ka ew çendê hejiya pêwîstiya pî postê serokkomarê heye. Mamosteyekê zankoyê jî dibêjît, Ev rêkeftina di navbera Teyarê Sedr û Partî Demokratîk Kurdistan dê kartêkirinê li ser êkrêziya nav mala kurdî ketin. Kokiya Yeketiyê hemî bo vê yekê ye ku Kurd hel destpêkê bi xwedan proje bane, projekê girtî çûbane be ser tefahimeyekê, ser lêktêgihiştinekê, ne bi çavê wê yekê ku min hinde kursiyê tînayn û pitir ji kursiyê te. Partî neşêtin bê Yeketiyê bişêtin îdara vî welatî biket, neşêtin bê Yeketiyê rolê hemû hêz û layenê diyê siyasî îhmal biketin. Ji ber vê yekê jî viya baye ku ku her destpêkê ser binemayekê wê yekê çûbaye ku bernamekê rêkûpêk û projekê girtiyê kurdî hebaye, pêk ve wekû tîmek li Bexda danûstandin bo pêkînana hikûmetê kirbaye, lê tiştê here xeter ev ye bi heqîqet micazifeka kirî ji layê biraderêd partî ve, ez hîvîdar im ku çi zîtirîn deme ew paşgiz bine vel vî projey, çunke eve dibîte egerê têkdana lêktirazana di nava kurdî de. Postê Serokkomariya Iraqê mafê Kurdan e û ji Kurdan jî behra Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ye. Yeketiyê jî Doktor Berhem Ehmed Salih wekû kandîdê xwe yê êkane bo wî postî kandîd kiriye û du mahî delîve jî bo hilbijartinên Serokkomariya Iraqê dê li roja heştî Şibata de hatî bît. Ji Dihokê bo Badînan, Hatî Samî.